Silav û hurmetê min ji boy temaşevanên Laleş TV. Temaşevanên hêja em stûdya Parîsê dest bi bernama Tu kes nayê bîrkirinê dikin. Çawa êdî di nava bernamê xwe de me gotiye em hewl didin di nava van bernama de dereqa wan ewledêt Êzdîxanê ku kar û xebatine mezin kirine bona navê milet, bona navê Êzdîtiyê, bona dîn û diyaneta Êzdiya lê dereqa wan de gelek kêm hatiye gotin û nivîsarê. Em jî hewl didin di nava van bernama de dereqa wan ewledêt xwe bi hûrgilî şirovekirinên mezin dereqa kar û xebatên wan, dereqa emr û jiyana wan de raberî temaşevanên xwe bikin. Bernama xwe îro de em ê vê bernamê pêşkêşî bîranîna ewledekî Êzdîxanê, Bekirê Xalid Sadûnyan ku rastî jî kar û xebatekî mezin salê dirêj di aparata hikûmeta Ermenistanê de isa jî di aparata hikûmeta Nehiya Aragatsê de kiriye, qulixê cuda cuda de xevitiye lê navê Êzdîxanê, navê Êzdîtiyê ser dereca herî bilind xayî kiriye. Temaşevanên hêja ez ê vir bi kurtasî ser emr û jiyana Bekirê Xalid şirova bikim, pişt re em ê dereqa kar û xebatên wî ku qulixên cuda cuda de xebitiye raberî temaşevanên xwe bikin. Bekirê Xalid Sadûnyan sala 1941 17 meha Nîsanê li gundê Emrê Teze, Poşta Berê, ji qebîla Rojkaniyê mala Xaltê Sedo de hatiye dinê. Bekirê Xalid xwendina xwe ye heşt sale li gundê Çaxkahovîtê temam dike, pişt re ew xwendinxana dersdarhazirkirinê de tê qebûlkirinê û bi serfinyazî ev xwendinxane xilas dike. Vedigere gundê xwe çawa dersdarê ziman û edebiyata Ermaniya derbazî ser kar û xebatê dibe. Pişt re ew ji xwendinê têr nabe û berê xwe dide bajarê Yêrêvanê zanîngeha pedagogiyê ya dersdarhazirkirinê para dûreke de tê qebûlkirinê û bi serfinyazî ew zanîngeh temam dike û dîsa di heman demê de gava xwendina xwe pêş de dibir ew wisa jî dersdartî li mekteba gund de kar û xebatê xwe pêş de dibir. Temaşevanên hêja, Bekirê Xalid merivekî gelekî zane, merivekî xweyê qedrê mezin, merivekî kifş nava Êzdîxana Neya Elegezê de qedr û qîmetê wî ji aliyê him bineliyê gund ve him jî ji bineliyê Neya Elegezê ve gelek bilind dihate qîmetkirinê. Sala 1950 hetanî sala 1966 çawa me got ew çawa dersdar li gunda dixebite. Paşê lê kifş dikin çawa serwêrê mekteba gundê Emrê Teze, Poşta Berê. Çend salên dirêj ew çawa serwêrê mekteba gund dixebite, di heman demê de jî ew karê xwe li hikûmeta herêmî de çawa dewsgirtiyê serwêrê yekemîn ya qeza Aragatsotnî kar û xebatê xwe pêş de dive. Di vê aparatê de gava kar û xebatê xwe pêş de diwe, ew gelek cara piştgiriya Êzdiya dike, malbetên Êzdiya dike, di nava kar û xebatê de, di nava xwendinê de, issa jî di nava gelek proje proja de piştgiriya cihala dike û wan xebata bi serfinyazî diqedîne û pêş de dive. Heta roja îroyîn jî bineliyê gundê Emrê Teze issa jî bineliyên qeza. Aragatsotnê bi şêkirdarî derheqa Bekrê Xalid Sadûnyan de gilî dikin û dibêjin. Temaşevanên hêja sala 1983 hetanî sala 1996 a Bekrê Xalid dixebite çawa serwêrê para xwendinê ya Nehya Axbaranê. Di vî karî de ew gelek gundêt Êzdiya sa jî gundêt Ermeniya diqeside û bona xwendinê, bona pêşdabirina kar û xebatên mektebê piştgiriya van gunda dike. Taybetî gundê Êzdiya ku li Nehya Axbaranê hebûn, serwêrtî ku gudarîkî mezin datîne ser pêşdabirina xwendinê. Temaşevanên hêja, kar û xebatê Bekrê Xalid ne tenê nehiya qeza Aragatsotnê Axbaranê bilind tê qîmetkirinê, usa jî kar û xebatên wî bilind tê qîmetkirinê ji aliyê hikûmeta Ermenistanê ve. Sala 1996 a Bekrê Xalid tê kifşkirinê çawa serwêrê para xwendinê ya nehiya Axbaranê. Sala 1998 a lê kifş dikin çawa mafparêzê Liyazorê nehiya Axbaranê. Pişt re ji aliyê hikûmeta Ermenistanê ve lê kifş dikin serwêrê para pirsê sosyaliyê ya hikûmeta Ermenistanê. Temaşevanên hêja çawa ewledekî êzdî, ewledê êzdîxanê vî kar û xebatê bilinda tê kifşkirinê gelek rojnamên Ermenistanê derheqa Bekrê Xalid Sadûnyan dinivîsin û em ê niha çend rûpêlên van rojnama reberî temaşevanên xwe bikin. Temaşevanên hêja wek malûmetî em dikarin bêjin wekî nehiya Axbaranê de ew yanzdeh gundêt Êzdiya Gelek rewşenbîrêt mezin, gelek merivêt nav û deng derketine ku bona navê Êzdîtiyê, bona dîn û diyaneta Êzdiya kar û xebatine mezin kirine û mora xwe nava edebiyetê de, nava dîrokê de û nava çandê de mora xwe hiştine. Temaşevanên hêja Bekrê Xalid Sadûnyan rasthatinê mezin Di wan demsala tevî serwêrê dewleta Ermenistanê Robert Koçaryan wisa jî Sêrj Sarkisyan hatiye û bona pirsa Êzdîtiyê timê tevî wan ketiye nava gotûbêjê ku bona Êzdiya gelek derfet bêne vekirinê bona gulvedan pêşdabirina gundê Êzdiya ev pirs timê hikûmeta Ermenistanê de tev serwêrê dewleta Ermenistanê Bekrê Xalid ketiye nava gotûbêjê û ev yek nava dîrokê de rastî jî maye û em ê niha çend dîmenên ji vê rasthatinê raberî temaşevanên xwe bikin. Temaşevanên hêja, Bekrê Xalid ji malbeteke gelek zanyar derketiye, ew wisa jî her tişt kiriye tevî xanima xwe Kinara Abbas, heşt zarok xay kirine, mezin kirine û her tişt, her derfet ber zarê xwe, ewledê xwe dane vekirinê. Ji zarokê wî gelek xwendina bilind, isa jî xwendina orte standine û nava pêşdabirina emir de niha kar û xebatnê mezin dikin. Ewledê wî Êdwardê Bekir ku xwendina bilind zanîngeha Yêrêvanê ye dewletê temam dike, Pişt re ji sala 1996 a hetanî sala 2017 dibe serwêrê gundê Emrê Teze. Niha ew gund hatiye navkirinê gundê Sadûnc. Isa jî ewledê wî ye duda Fêrîk dîsa xwendina bilind standiye û kar û xebatê mezin îro nava medeniyetê de dike. Bekrê Xalid tevî xanima xwe çawa me got heşt ewled xay kirine, mezin kirine, bîşçar nevî û bîşçar nevîçirk. Heşt nebiyê wan îro xwendina bilind standine û nava kar û xebata de zêde zêde pêş ketine. Ew ewledê Bekrê Xalid in û her tiştî dikin ku navê kal û bavê xwe ser derecekî bilind xaykin û biparêzin. Temaşevanên hêja, Bekrê Xalid pevgirêdanê wî tevî gelek rewşenbîrêt me di wê demê, gelek nivîskarêt me, gelek zanyarê me, wisa jî çendik çend cara bûye mêvanê Radyoya Rewanê û wir derheqa Emr û jiyana Êzdiyêt Nehiya Axbaranê şirovekirinên berfireh û caba pirsên zanyara daye. Û ev yek ji aliyê bineliyê Axbaranê ve ne tenê Êzdî, isa jî Ermenî gelek bilind hatiye qîmetkirinê. Bekrê Xalid sê zimana gelek ser derecekî gelekî baş xeber dida, Ermenî, Êzdîkî û Rûsî. Ev yek rastî jî mînek bû nava Êzdiya de, nava milet de. Îro ewledê wî rêca bavê xwe girtine û her tişt dikin ku wek bavê xwe çawa alîkariya miletê xwe kirine, çawa piştgiriya miletê xwe kirine di vê rêçê de bimeşin. Temaşevanên hêja isa jî gelek Ermeniyê zanyar ku wan demsala qulixêt cuda cuda de xebitîne û Bekrê Xalid nêzîk ve nas kirine, dereqa wî ewledêt Êzdîxanê gelekî gotinê dilgerm anîne ziman û ev yek ser rûpêlêt rojnamê Ermenistanê ne bi zimanê rûsî usa jî bi zimanê ermenî hatine nivîsarê. Usa jî dereqa Bekrê Xalid da rojnama Riya Teze, Dengê Êzdiya, dereqa wî da malûmatiyên hewaskar ji emr û jiyana wî, ji kar û xebatê wî hatiye nivîsarê. Temaşevanên hêja gava me qirar kir bernema ser vî navdarê Êzdiyê Bekrê Xalid hazir kin, me pevgirêdanên xwe tevî ewledê wî Karîna Bekir û Edwardê Bekir kir, wan ev malûmetiyên hewaskar ji emr û jiyana bavê xwe raberî me kirin, em aliyê xwe de Razîbûna xwe mezin elamî wan her du ewledêt Bekrê Xalid dikin ku piştgiriya me kirin. Temaşevanên hêja sala 2020 li dewleta Rûsyayê Bekrê Xalid diçe ber rema Xwedê û li wir jî lê tesmîlî axa sar kirin. Temaşevanên hêja, gelek ewledêd Êzdîxanê wek Bekrê Xalid xwe qulixên cuda cuda de xebitîne. ku kar û xebatne mezin kirine ku nava Ermenistanê de, issa jî nava Gurcistanê de, Rûsyayê de ku navê Êzdiya ser dereca bilind didine naskirinê. Em mecbûr, mecbûrîk hesav dikin, borcek hesav dikin ku dereqa van ewledêt Êzdîxanê bername hazir kin, raberî temaşevanên xwe bikin ku ev silsiletên peyhatî bizanbin ku nava Êzdîxanê de çiqa merivê navdar hebûne, ku kar û xevatne mezin kirine, qulixê mezin de xebitîne lê Êzdîtiya xwe, dîn û diyaneta xwe ser dereca bilind xwayî kirine. Temaşevanên hêja, em vir gihîştin dawiya bernama Tu kes nayê bîrkirinê ku me derheqa ewledekî cimeta xwe Bekrê Xalid Sadûnyan de hazir kiribû. Ez vir gihîştim dawiya bernama Tu kes nayê bîrkirinê, ez ê vir xatirê xwe ji we bixwazim, bimînin xêr û xweşiyê de heta bernamekî din, heta tevî navdarekî din. Dema xatirê we.